Kujere 5 peşmergeyan kine. Encamê êrişa PKK li Amêdiyê û têda 5 pêşmerge şehîd bûn, hin jî tê nîqaş kirin. Li ser vê xiyaneta PKK herkes bersiva wan pirsan nîqaş dike. Gelo vê carî kêrgeha hestî dê hikûmeta Herêma Kurdistanê dîsa daqurtîne, an ew ê vê carî mafê xwe yê bergiriyê li dijî PKK bikarbînin. Bi rastî ji gava destpêka bûyerê ve PKK hewl dide û bûyerê biçûk bike û wê wekî çewtfêmkirinek normal û rewşeke lokalî nîşan bide. Beriya her tiştî wan heya dehî şeşî 2021 der heqê mijarê da daxuyaneyek asla jor neda. Fermandariya HPG ya qada Xaburê heftî şeşî 2021 daxuyaniya yekemîn da. Ji ber vê yekê berpisyariya şehadeta 5 pêşmerge wekî ku bûyerekê herêmî ya ku ne aîdê PKK û HPG û KCK ye hatin nîşankirin. Dûvra li şûna ku daxuyaniyekê asla jor bide, endamê Konseya Fermandariya HPG Heqî Gabar gotarek da wî bûyer wekî qezayek wekî rewşek hêsan bi hêsanî nîşan da. Di dehî şeşî 2021 piştî ku bertekên li dijî êrişa li ser pêşmergeyan zêde bûy, Murat Qarayılan ji nû ve di Stêrk TV'ye da derket û axaftinên Fermandariya HPG ya qada Xaburê dubare kirin. Tevî ku Qarayılan dixwest bi axaftinên xwe yên bi coş vê êrişî li ser pêşmergeyan biveşêre, lê belê ew nikarî di erka xwe da serkeftî be. Qarayılan got çarî sibê wisa bi du baskên mezin hemû amûrên şer û bi maşîneyên zirxî xwe ji şer re amadekirin û daketine qada gerîla û rastî çiwateyekê xwe nîne. Ew cih qadeke leşkerî ye û 25 salin pêşmerge nehatiye vir û herêmeke di bin serweriya gerîla da ye. Beyî ku agahî bidin wekî serdagirtinekê tên. Lê ev axaftina Qarayılan tenê bes e ku her kesê aqilî wê hebe bizanî be gerîla êrêş kiriye û Qarayılan dixwaze vê yekê biveşêre. Baş e, gelo bûyer bi rastî di navbera rêveberiya PKK a Metîna û pêşmerge da bû? Na, bûyer ne rewşeke lokal e û ne jî hevçûneke ji nişka ve ye. Ka em bi bûyerê dest pê bikin û pirsa yekem bipirsin. Kî berpisyarê şehadeta 5 pêşmergan e? Em ji destê yekem bêjin ku berpisyarên şehadeta 5 pêşmerga serkirdeyên PKK ne. An ku Cemîl Bayık, Mustafa Karasu, Besê Hozat, Duran Kalkan û Murat Qarayılan berpisyarê rijandina xwîna wan 5 pêşmergan e. Hûn dipirsin çima? Ji ber ku yê gotî şerrê bi pêşmergara ne şerrê bira ku jiye wan şer da dest pê kirin. Kê ev peyv gotiye ka em rêz bikin. Besê Hozat, seyî tebaxa 2020 ew derkete ser Stêrk TV'ya PKK û dest bi şer kir û got ger PKK û pedekê şer bikin ev ne şerrê bira ku jiye. Mustafa Karasu'yu ku di bîstî tebaxa 2020 da derkete ser televizyona nûşiya a medya PKK got ya rast şerrê bi pedekê re wekî bira ku jî naê hesibandin. Murat Qarayılan di 26 tebaxa 2020 da li ser Stêrk TV'ye gef li hikûmeta Herêma Kurdistanê xwar û got ez naxwazim ferman bidim fedaiyan ku biçin Kurdan bikujin. Cemîl Bayık di hevpeyvînekê da di gel malpera medya newsa PKK û bi zimanê İngilîzî weşanê dike got dê neçewt be ku mirov pêşbînî bike û şerekî mezin bi pedekê re dê di demekî ne ewqas dûr de derkeve. Duran Kalkan di 14 Nîsana 2015 de di bernameyekê met nûşe da axaftinek kir û got Başûrê Kurdistanê ji hewlêrê naê rêvebirin. Em rê nadin vê yekî. Niha gava ku hûn çend ravekirinên ku pêşî heftên bînin bîra xwe û deynin ser hev gelo ev dîmen çi nîşan dide? Hemû serkirdeyên PKK yên ku nasyarin de hemû axaftinên xwe da behsa şerê dijî pêşmerge û hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, bêguman ev rêveber ji hev bêxeber tev nagerin. Stratejiya PKK ya 3 salan dawî meşrûkirina şerê li dijî Başûrê Kurdistanê bû. Ji bo vê yekê PKK bi riya propagandayê hewl da ku berteka Kurdan ji bo şehadeta pêşmerge raber kirî bêbandor bike. Dûvra wan hewl da ku girseya xwe fêrî gullebarandina Kurdan û kuştina Kurdan bike. Ji bo vê yekê PKK yekem car di çiriya sala raborî de müdürê ewlehiya giştî yê serzêrê Qazî Salih Alî Xan şehîd kir. PKK jî ev yer red kir. Dûvra pêşî li çemankê êrişî hêzên pêşmerge kir. Dûvra li Amêdiyê bi mûşekan êrişî wesayîtekê pêşmerga kir û pêşmergeyek şehîd bû. Pişra li Sîdekan pêşmergeyek bi mayînê jiyana xwe ji dest da. An ku di nav 8 mehan de 10 pêşmerge bi destên PKK hatin şehîdkirin û 14 pêşmerge jî birîndar bûn.
Hêza pêşmerge yek fîşek bernedaya çekdarên PKK. Lê digel vê rastiyê jî li gorî medyaya PKK pêşmerge her roj êrişî PKK dikin. Heya niha li çi deverekî yek çekdarê PKK jî bi destê pêşmergeya nehatiye kuştin. Ger deh gerîla hatiban kuştin, niha PKK qiyamet rakiribû gotiba li dijî me qetleam tê kirin. Lêberê niha PKK deh pêşmerge şehîd kirine. Sî heft zarok sêyûman ew. Hên jî PKK wekî ku ne berpirsê vê êrişê ye bi rihetî tev digere. Lêkujer diyarin, yên ku dibêjin şerê bi pêşmerge ra birakujî nîne, an ku Cemîl Bayık, Mustafa Karasu, Besî Hozat berpirsê sêyûbûna van sî heft zarokan e. Cemîl Bayık plansazê bî şerî ye. Dema dibêje ez texmîn dikim ku di pêşerojê nêz de di navbera me û pedekê de şerekî mezin derbikeve. Mirat Karayılan ku got ez naxwazim ferman bidim şervanan û ku Kurdan bikujin. Lê ferman da ku jerên xwe û pêşmerge şehîd kirin. Tablo ew qet zelal e. PKK ji bo hebûna xwe şerê li dijî Herêma Kurdistanê pêwîst dibîne. Ger Herêma Kurdistanê ji PKK ra bêje ku werin û li hewlêrê rûnin PKK dîdîsa bêje çima ez ne serokkomarim û dê şer bide destpêkirin. Ji ber ku PKK di tîrmeha 2019 de li dijî xwaringeha Hoqebaz êrîş kir. PKK ev esrara xwe berdewam kir. Ya ku li xwaringeha Hoqebaz qewmî ji bilî veşartina tora têkiliyên di navbera PKK û Mîtê de armancekî wê hebû. Armanc ew bû ku bi provokasyona hikûmeta Herêma Kurdistanê kaşînava pevçûnê bike. Tevî viya heke ev şer 3 salan derneketibe ji ber esrara Mesûd Barzaniye dema ku dibêje min şerê di navbera Kurdan da heram kiriye. Barzanê heya niha yên di nava pedekê de dibêjin PKK sebra me xelas kir. Pêwîst e em jî mapê xwe yê bergiriyê bikarbînin sekinan dine. Ango di navbendê de PKK ku şer dixwaze, pêşmerge şehîd dixe, êrişî mal û canê hamulatiyan dike heye. û li aliyekê din de PDK û hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Ku rexmê şehadeta pêşmergan xwe ji şer diparêze û dixwaze bi aramî vê belaya PKK ji serê xwe deh bide. Nêzîkatiya wekhevkirina aliyan bi gotina werin ba hebû pirsgirêkan çareser bikin, bêyî ku helwesta wan her du baskan bibîne wê nêzîkatî û wekhevkirinekê bê encam be. Ji ber ku partîne wek hebin. Li aliyek 10 şehîd û 14 birîndar û sû heft sêvî û 10 malbatên wîrankirî hene. Ji aliyê din 5 rêveberên PKK yên ku xwedî têgeha şerê bi pêşmerge ra birakujî nîne û 10 pêşmerge şehîd xistin hene. Bêguman ku jer û mextûr neyekin.